Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Belê em dîsa dersa Memûzînê dewam dikin. Me qet'a 23 dixwend. Bûk hatiye malbabê, hêza va neçûye ser cihê xwe, ev miqdar maye li vê bêlimê de em ê vê xwînin heta ku zava ji nava cemaetê rabe here ser cihê xwe. Xanî wê teswîr dike. Şem'î bi zebanê halê bêqal ev rengehe kir beyanî ehwal. Gay aşiqê bê qerar û bê tab, ger şibhê min î xudan teb û tab. Rabe here heceleya erûsê, pabende bibe bi payî bûsî. Şem'a te wekî te întîzar e, şewqa te li can û cismî nar e. Şem'ê yanî find, find zemankî ji şima hingivîn çêdibî û di nêva wê de fitîlek hebî bi wê fitîlê îdare xwe dikir. Navê wê şem e. Niho jî find hene, mûm bêjine çêkirine. Feqet ew şem'ê berê tiştek başqe bîn. Bêje şem'ê bi zebanê halê bêqal. Ne bi gotin lê belê bi zimanê hal. Yani söylüyor gibi söyledi. Got çi? Ev rengehe kir beyanî ehwal. Hal holê beyan kir, îqrar kir, anî ziman. Got çi? Got kî ey aşiqê bêqerar û bêtab. Got Tajdîn ey aşiq, ey evîndarê bêqerar ku sekin te nakevit, tu bi dilê xwe de nerehet î, bêtab tu bêtaqet î, tu aşiq î, tu bêtab î. Ger şibhê min î xudan teb û tab. Rabe ser xwe, tu wek min î. Yanî nexweşiya te heye, herareta te heye, bi wê nexweşiya te tu xwedan heraret î. Rabe ser xwe, eger tu wek min î rabe. Rabe here heceleya erûsê. Pabende bibe bi payî bûsî. Rabe ser xwe ev e bîkat mal de, erûs mal de ye. Here hecela wê hecele, zemankî ev qewûde di xaniya de nebîn, Bûk wextê dihatin mala vêca perdenin jê re di nava nava odê de an di nava xanî de perdenin jê re çêdikirin bû bûka pişt perdê. Yanî ew bûk têxistin wê hecelê de ew perda ku bûk tê de ye. Yanî ew find bi zimanê hal dibêje tacî rabe ser xwe here heceleya erûsê, here cihê bûkê, bûk wê bin hecela xwe de ye here wê dê. Pabende bibe bi payîbûsî, ne welê qaba sapa, ne welê. Here pabende bibe, destê xwe girê, lingê xwe girê bide, bi hurmet, bi edeb lingê wê bibûse. Yanî ling bûsandin vê dide mana edeb û rêz here. Here pabende bibe, destê xwe lingê xwe jî girê bide û here heceleya ku erûs tê de bûk tê de. Şem'a te wekî te întîzar e. Şewqa te li can û cismî nar e. Ew finda te, ew finda tu li bendê, ew find wekî te ye, ew jî întîzar e. Tu çawa li benda wê yî, ew jî li benda te ye. Şewqa te li can û cismî nar e. Şewqa te vêca li can û cismê wê şem'ê wek agir ye. Agir bike findê wê pê bikevin. Yanî tu biyî agir, tu li cismê wê li canê wê biyî agir ew bi xwe jî find e. Yanî rabe here ser xwe tu li vê dê çi dikî? Yanî here ser cihê xwe. Belê. Sotin ne bes e mîsalê şem'an. Bes şubhetê min bibare dem'an. Ger aşiqî rabe şubhê ferraş. Canê xwe bide nîthar û şabaş. Ey saîyê meqseda tewafê. Wey salikê menheca metafê. Ev qible û Ke'beya te meqsûd, nêzîkî te bû bi emrê me'bûd. Sotin ne bes e, tu xwe tenê bisojî, xwe bişewitînî ev ne bes e. Wekî şem'an, wekî findan tu xwe rabî bişewitînî, bêje ev tenê ne bes e. Bes şubhetê min bibare dem'an. Tu jî wek min hêstira bibarîne. Hêstir dem hêstirê çavan e. Tu jî bigirî baran hêstira bibarîne bila hêstir çavê te bê xwar. Ger aşiqî rabe şibhe ferraş eger rast tu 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 aşiqî tu dildar î rabe here wek ferraş ferraş ev pelpelîstankê xwe dora çirayê çirûtên û xwe tavêjin çirayê xwe dişewitînin eşqa we ew qah û serdestê we ye yanî meqseda we ew e xwe bişewitînin rabe wek ferraşa tu jî here. Canê xwe bide nîsar û şabaş. Canê xwe bike hediye û şabaş. Nîsar carek dî jî me got reşandina wa xelatê li ser serê bûka wextê bûk tê mal de mirov serbanî tişkê direşîne navê wê nîsar e. Şabaş xwe şabaş in ev tiştê mirov dike hediye dide dengbêja dide însanê ku deweta mirov xweş dikin wek mitriba. Canê xwe bide nîsar bike nîsar û bike şabaş. Rabe holê nebese tu cihê xwe de hê rûniştî. Ey se'yê meqseda tewafê. Te divê tu biçî tewaf bikî. Tu se'yê dixwazî tu dikî yanî daxwaza te ev e. Wey salikê menheca metafê. Tu ketî rê tu dibêjî ez ê çim metaf cihê hecî tê de tewafê dikin navê wê metaf e. Tu dixwazî herî wê dê. Programek welê menhecik welê te daniye dest xwe te kerem ke bêje here ev e hat. Tewafa te jî hazir e. Ev qible û ke'beya te meqsûd. Ew qibla ku meqsed û mirada te ew qible bûye ev e ew qible wê hatî ketî di bin hecela te de. Nêzîkî te bû bi emrê mebûd. Bi emrê Xwedê hat hat nêzîkî te bû ketiye di nava mala te de ji rava ser xwe tu çi dikî niha cihê xwe de? Ev hê finde dibêjit. Beyt û hecer û meqam û hucre, se'y û teleb û tewaf û umre, barî ji te re kirin muqedder, habûne ji bo te re muyesser. Avî tu rewa bi pêşî Selwî Avî tu rewam be pêşî Selwî Şi'rî tu heman keremke xelwê Tajdîn ji sûretê şemalê Me'nayî mehebbeta şepalê Beyt, Beytullah e, Hecer, Hecerul Eswed e. Meqam, meqamê Îbrahîm e. Hecê ev terîmên hecê ne. Hucre, dîsa ew hucre Îbrahîm, Îsmaîl aleyhîsselam dibêjinê. Ew qismê ji beytê dîwar heye lê belê avayî ser nînin. Se'î cihê Sefa û Merweyê de hecî li wê de tawafa se'yê dikin yanî umrê dikin. Teleb, tawaf, Umre, tu teleba te heye û umra te heye û meqsedek te heye û ev hemî hatine nêzîkî te bûne. Barî ji te re kirin muqedder, barî ew Xwedayê ku bilind e, ew Xwedayê bi ser me re ye barî ji te re muqedder kirin, hatine ber destê te. Ha bû ha bûne ji bo te re muyeser. Ev hemî muyeser bûne ji te re ketine di destê te de. Ha avî Tu rewan bibe pêşî Selwî. Eger tu avî, kerem ke here pêşî Selwî. Selwî dara Selwa ye, ew dara bejin bilind. Heger tu avî here ber binê wê av bide bila Selwî avê vexwin. Şîrî an nexwe şêrî tu heman kerem ke xelwê. Eger tu şêrî rebe kerem ke xelwê. Ev e bûk hatiye di mal de, erûsa te di mal de ye kerem ke xelwê. Can Dost vê dide gotinek ya wî heye dibêje madem kê vê dide behsa xelwê heye nexwe ew mana şeyxî. Yanî şeyxî eger here keremke xelwê gotina wî jî xweş e bi rastî lê belê di van nusxê destê me de ev nînin. Dîwana wî de yanî di şerha wî ya Memûzînê de heye. Tacdîn ji sûretê şemalê Me'nayê mehebbeta şepalê. Tacdîn wekî findê Wek şemalê me'na muhebbeta wê şepala bejn û bala wê rabî ser xwe hêdî hêdî qesta hucreya ku bûk lê dikir û çû. Zanî bi teemil û bi îdrak. Rabû ji cihê xwe çist û çalak, ya yarî xem û şahiyan memê jar, vê re bûye sahib û sîlehdar, destê wî di dest û dil di dil bû, bû hacibê dergehê şîr li mil bû, Tacdîn bi vî tarzî çû serayê, mem ma li derî digel duayê. Tacdîn da xwe ser ta razanî bi teemul bi îdrak. Düşünce û îdrakê rabû ji cihê xwe çist û çalak. Da xwe rabî ayê serî yanî mirov lez û bez rabit welê mirov ser hemdê xwe da xwe rabî çalak jî pehlewanî ye. Yarê xem û şahiyan ew yarê xemê û yarê şahiyan memê jar ew memê guneh û perîşan vê ra bûye sahib û sîlehdar. Ew jî bî hevalê wî û sîleha wî jî li milê wî, şûrê wî jî li milê wî ji re bî sahib û çû. Destê wî di dest û dil di dil bû. Dilê we bi hev ve, destê we bi hev ve girêdayî û destê xwe avêtin hevdû. Bû hacibê dergehê şîr li mil bû. Bû hacibê dergehê yanî bû nûbeçiyê deriyê Bira zava ye ya. Bû bû nûbeçî mal ber deriyê zavê bû hacib, dergeh, şîrê wî jî li milê wî bî. Tacîn bi vî terzî çû serayê. Tacdîn mem hij ber derî ew xwe çû seraya Bûklê, seraya Erûselê. Mem ma li derî digel duayê. Mem ma li ber derî û ji xwe re jî ji wî re jî dua kir. Lewra ku mexûf bû ew mulaqat, Melzûme li aşiqan muadat, ger qismê muhib û ger hebîb in, elbette bi dijmin û reqîb in. Hin di'y û hinek ji wan perî ne, hindek di minafiq û ademî ne. Lewra dibêje çimkî ev mulaqata he, ev gihandina he, ev mihebeta ku hatî borandin û bêje ev liqabûna hevdu gihanbûna hev, Melzûmê xwe ye ku ev eşqa henê neyarê wê hebin. Çimkî çiqa evîn evîn û evîndar hene hemî neyarê wan hene. Ger qismê muhib û ger hebîb in, ger yê dildar in, ger yê dilrevîn in, ger yê aşiq in, ger yê meşûq in, ev qismê însan e elbette bi dijmin û reqîb in. Dijminê we hene, reqîbê we hene, Dilnexwazê we hene, neyarê we hene. Hin dî û hinek ji wan perî ne, ev neyarê hene hinek şeytan in, hinek periyê eciniyan e, hindek di minafiq û ademî ne, hinek minafiq in, hinek ademî ne. Ji ber xatirê ku ev neyar hene, ji ber xatirê ji van neyara tirsa, Mem birazava çû ber derî şîrê xwe girt xwe, Bû me bû dergevan bû nobeçiyê Harisê Tajdîn heta sibehê. Em carê dî jî dixwînin. Şem'î bi zemanê halî bê qal ew rengehe kir beyanî ehwal. Kî ey aşiqê bê qerar û bê tab, ger şubhê min î xudan teb û tab. Rabe here heceleya erûsê, pabende bibe bi payî bûsî. Şem'a te wekî te întizar e, şewqa te li can û cismî nar e. Sohtin nebes e mîsalê şem'an, sohtin te bes e mîsalê şem'an. Ev bên belkî me de xelet mane bikir. Yanî bes bisoje. Bes bisoje. Ne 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 bes. Te bes e. Bes şubhetê min bibare dem'an. Ger aşiqî re be şubhê ferraş. Canê xwe bide nîthar û şabaş. Ey saîyê meqseda tewafê. Wey salikê menheca metafê. Ev qible û ke'beya te meqsûd. Nêzîkî te bû bi emrê me'bûd. Beyt û hecer û meqam û hucre, se'y û teleb û tewaf û umre. Barî ji te re kirin muqedder, habûne ji bo te re muyesser. Avî tu rewan be pêşî selwî, şîrî tu heman kerem ke xelwê. Tajdîn ji sûretê şemalê, me'nayê muhebbeta şepalê. Zanî bi teemmul û bi îdrak, rabû ji cihê xwe çust û çalak. Yarê xem û şahiyan Memê jar vê re bûye sahib û sîlehdar. Destê wî di dest dil di dil bû, bû hacibê dergeh şîr li mil bû. Tacdîn bi vî terzî çû serayê, Mem ma li derî digel duayê. Lewra ku mexûf bû ew mulaqat, melzûm e li aşiqan muadat, ger qismê muhib û ger hebîb in, elbette bi dijmin û reqîb in. Hindî û hinek ji wan perî ne, hindek di minafiq ademî ne. Belê heta beşa 25 beşa 25 em carê dî bigihên hevdu bimînin xêr û xweşiyê de.